هەولێن هەرێمی ناودەوڵەتی بە هەماهەنگی لەگەڵ ئۆپۆزیسیۆنا سووری دە دەربارەی ئاواکردنا ئارتێشێکە نیشتیمانی سووری لەسەر مێزا دانوستاندنایە. ئەو ئارتێش وێ لە ڕۆژهەڵاتێ چەمێفەراتێ وەرە ئاواکردن و دەڤەرێن کوردی وێ ببە بنەمایە ئارتێشێکە نیشتیمانی سووری. ئەو یەک پشتی کۆچەکدارên پەیەدێ لە کوردستانە سووریێ وەرن تونەکردن برێکەفتنێکی تورکی ئەمریکی بەرەف چارەسەریە سیاسی لە سووریێ. مالپەرا باس نیوز لەسەر زارێ مدر حەماد الئەسعەد بەردەفکێ فەرمیێ ئەنجومەنا هۆزên عەرەبی لە سووریە ڕاگەهاندیە کو حکوومەتا تورکیە bi welatê Amerîka re ji alîkî ve û ji alîkî din ve bi çekdarên Artêşa Azad ya Sûrî re danûstandinan dike ta ku çekdarên peyedê li Kurdistana Sûriyê tune bikin û li şûna wan artêşeke niştîmanî Sûrî durist bike. Hemad el-Esad serbar kir ku ew artêşa niştîmanî wê ji tevahiya pêkhateyên Sûrî were duristkirin û di qonaxa veguhêz de ew artêş wê dibin serpereştiya Amerîka û Tirkiya de be û dever wê biriya encûmenên xwecihî û yên siyasî were birê vebirin. El-Esad eşkere kir ku niha danûstandin di derbarê girêspî û serêkaniyê û deverên din li tevahiya Rojhilatê Feratê tên kirin û ew çaveriya encamên erînî dikin, bi taybetî bin pêkirin li deverê zûrin û rewşa jiyanê gelekî xirab e. Li gorî navborî gava yekê ji danûstandinan di navbera Tirkiya û grûpên çekdar yên bi ser ve ji bajarê Minbij dest pê kiriye û di demên bê de tevahiya grûpên din yên çekdar li deverên din yên Rojhilatê Feratê wê bigihin têgihiştinan. Di derbarê encûmenên xwecihî de berdevkê fermiyê hozên Erebî li Sûriyê eşkere kir ku di rojên bê de encûmeneke xwecihî bi ser hikûmeta Sûrî ya demkî ve wê li bajarê Hesekê û Dêrezûrê were duristkirin û paş re şaxên encûmenê wê li deverên din wekû Dêrikê û Qamişlo û Serêkaniyê û Girêspî û Dirbêsiyê û Şeddadê û Tilhemîs wê werin avakirin.